Li bajarê Dêrikê mala Şiblî bi dilsoziya xwe ya ji welat re tê naskirin. Dîroka wan a berxwedaniyê xwe dispêre heta salên 80. Di van salan de Tevgera Azadiyê êdî şaxên xwe yên têkoşînê gihabû Rojavayê Kurdistanê. Ji Şibliyê mezin ku di sala 1990 de li çiyayên Heftanînê tevlî karwanên nemiran dibe, heta Elî Şiblî yê ku di sala 1992 de li çiyayê Agirî, şehîd Şaha Seîd Şiblî ku di sala 2004 de li herêma Xinêre, şehîd Elî Mihemed Şiblî bi nasnav Ferhad ku di sala 2014 de di dema vekirina korîdora mirovî ya di navbera Rojava û Şengalê de, şehîd Îsam Şiblî ku di sala 2015 de li Şengalê, şehîd Ferhad Şiblî bi nasnav Ferhad Dêrik ku di sala 2022 de li Silêmaniyê û herî dawî jî ji fermandar û pêşengên Hêzên Sûriya Demokratîk şehîd Şiblî Şiblî ku di sala 2023 de di encama êrîşeke hewayî ya xedar de şehîd bûbû. Nîşaneya dilsoziya malbatê a bi çanda berxwedan û têkoşîna şehîdan di şexsê van hevrêyên giranbiha de tê xuyakirin. Ji Şiblî Şiblî berxwedêrê çiyayên Kurdistanê heta bi Şiblî Şiblî şervanê rojavayê welat karwanê Şibliyan her rêwî ye di eniyên berxwedan û cengê de. Her ku ferdek ji vê malbatê şehîd dibû, têkoşîn û girêdana welat xurtir dibû. Lewma her şehîdek bi ferdekî din ku heman nav û çekê radike, di oxira azadiya welat û gel de heya dawî bi dilwêrekiyeke mezin asta têkoşînê pêş de dibe. Fermandarê Qesedê Hevrê Şiblî di yekê çileya sala 1995 de bi cêwiyê xwe Elî re çavê xwe li dinyayê vedike. Dibistana seretayî û navîn li bajarê Dêrikê dixwîne. Di sala 2006 de tevî birayê xwe Elî û pismamê xwe Hesen Şiblî li Dêrikê beşdarî xebatên rêxistinkirina ciwanan dibe. Ji ber şert û mercên dijwar ên jiyanê di sala 2008 tevî malbata xwe derbasî Şamê dibe û heya sala 2011 li Şamê jî bi awayekî çalak karê xwe dewam dike. Bi destpêkirina şoreşa Rojava re malbat biryara vegera welat dide û di nava xebatên şoreşê de cihê xwe digire. Yanî destpêka berî 2011ê yanî gelê Dêrikê tevayî gelê xwe yê welatparêz yanî xwe ji bo şoreşekê hazir dikir yanî kar û xebat dihat kirin. Çi milê rêxistinî de bê, milê civakî de bê, milê go yanî ev sîstem were guhertinê çawa bê ser wê jî yanî cî ciyê piçûk de di hindê şexsê kesayeta de di şexsê mezina de xorta de ciwana de milê jinê de kar û xebatek dihat kirin perwerdekî Yanî dihat deynan ji bo pêşerojê çawa bibê, yanî şoreş dest pê bike, çawa bikin kar û kar û xebatê vî miletî bi rê ve bibin. Yanî haziriyekê milê welatparêzî de hazirkirina zarokê xwe ji bo şoreşê ser milê welatparêzê Dêrikê bû. Yanî ji bo wê hazir dikin. Hevrê Şiblî tevî birayê xwe yê cêwî Elî di sala 2011 de beşdarî nava refên YPG'ê dibe. Bi coş û kelecan jiyanê hembêz dike û hêrsa xwe ya tolhildanê di eniyên cengê de bi çalakiyên xwe yên serkeftî vedibêje. Bi wê hêrsê mil bi mil li rex şervanên azadiyê şer dike. Ji bajarokên Çilaxa û Girkêlegê heta bi navçeya Tilkoçer û vekirina korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojava de ji Tilhemîs heta Baxozê, ji Tiltemir û Hesekê heta Reqa cihê xwe di nava pêngavên rizgarkirinê de digire. Her wiha di sala 2019 de di dema dagirkeriya dewleta Tirk a li ser bajarên Serêkaniyê û Girê Spî car din bi heman hêrsê berê xwe dide eniyên pêş û gelek çalakiyên serkeftî li dijî baregehên artêşa Tirk a dagirker li dar dixe. Di nava rêwîtiya şoreşê de hevrêtî bi gelekî têkoşer û lehengan re dike. Ji sekn û hevaltiya wan pir bandor dibe. Yek ji wan jî fermandar Rizgar Amanos ê ku bi hevaltiya xwe ya germ û xurt ve dihate nasîn. Ji ber vê yekê her demî Şehîd Şiblî wiha digot, Şehîd Rizgar ji bo min mamosteyê şer û jiyanê ye. Ji bo min wekî ruhekî ye, ruhê berxwedan û tolhildana ji dijmin e. Dibêjin encamê perwerdeyê ku heta niha me girtî rastî rastiya xwe nas kirin. Bi îdeolojiya rêxistinê re, fikra rêxistinê re jiyan kirin di astekî de pêş ket. Yanî heya mo îdeolojî de xwe kûr nekî mo ji her tiştî dûr e. Rast e belkî pratîka eskerî xurt bê ama Bi rih re jiyankirin, fikra serokatî re jiyankirin, heya baş xwe mo perwerde neke, mo di wê rihî de xwe nabîne. Heya mo xwe beşekî ji wê rihê perwerdê û felsefeya serokatî de ser wê xeta rast bo encam bigire gereke perwerde be. Yanî me wilo perwerde encam dikarin bi nav bikin. Şiblî soza xwe ya bi bira û mamên xwe yên şehîd re bi cih anî û heta kêliya dawî ya jiyana xwe li ber xwe da. Wî her digot, Heger îro em şer nekin, zarokên me wê çawa di nava aramiyê de bijîn? Tevayî miletê ku Bakurê Sûriyê de jiyan dike ji bo parastina we rastî bedelekî giran bû ama jê re bersivdayînekî xurt xwîna we avilê me jê re bûn bersiv parastina we heta dawî kirin we avala heya dawî ber xwe da hizûra vane havala de jî em bêjin serê va malbata sax bê serê rêber Apo sax bo. Em dibêjin heya dilopa dayî wekî Qesadê em ê ji her êrîşekî de bibin bersiv, em ê gelê xwe biparêzin. Dîsa em dibêjin serê her neh malbata sax bê. Bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Hevrê Şiblî ku sê caran birîndar dibe, bi ta awayî gav paşte neavêt û her carê meydan ji neyaran re dixwend. Li kur cengek giran hebû, li kur hevrêyek wî di tengasiyê de bû, Şiblî beriya her kesî li wir bû. Ew di nava hevrê û şervanên xwe de bi heval û fermandarê rojên giran dihate naskirin. Bi qasî ku di şer de dilwêrek bû, di jiyanê de jî ewqasî dilnizm, fedekar û bêhesab bû. Li cihê ew lê bû, kelecan, coş û moral her bilind bû. Di sala 2023 de artêşa Tirk a dagirker careke din êrîşeke giran bire ser Rojavayê Kurdistanê. Li hemberî van êrîşan Fermandar Şiblî bû xwedî tevlîbûneke xurt û zanî çawa hevrêyên xwe ji her awayî êrîşan biparêze. Lê derba dijmin xedar bû. Şibliyê ku bi dehan caran di nava êrîş û kemînan re derbas bûbû, di 27 ê Cotmeha 2023 de li ber deriyê mala xwe hate hedefgirtin û di encama lêdana balafireke keşfê ya artêşa Tirk a dagirker tevlî karwanên nemiran bû. Wekî ku malbata giranbiha a hevrê Şiblî jî dibêje, Şiblî çû lê îro bi hezaran Şiblî mezin dibin û wê tola fermandarê xwe rakin. Heger îro Şiblî çûye, îro bi milyona Şiblî di bedena dijmin de sekiniye. Wê welatê me, gelê me û zarokên pêşerojê bi awayekî azad û serfiraz bijîn. Bejnê bilind û delal. Da.